Li bajarê Reqa yê ku di sala par de hate rizgarkirin ji destê DAIŞ'ê, bi sedan goristan yên qurbaniyên şerê wê hatin dîtin û hîna jî lêgerîn li tirmê qurbaniyan berdewam dike ji aliyê çalakvanên xwecihî. Lê belê pêwistiya wan bi alîkariyê heye ji aliyê rêxistinên navnetewî yên mafên mirovan da ku karibin nasnameya van qurbaniyan bidin belgekirin. Rêxistina Çavdêriya Mafê Mirovan ya Navnetewî Human Rights Watch hêviyên xwe anîn ziman ku ew karibin bêtir tawanên hovane yên DAIŞ'ê li dijî xelkên sivîl belge bikin û radestî cîhanê bikin. Ew bi rastî tiştên têkeldar in, lê li serî de pêwîstî bi meşînan heye ku karibin terman ji bin axê derxin û ya din pêwîstî bi alîkariya teknîkî heye ku li ba rêxistinên navneteweyî heye ji bo zelalkirina nasnameya terman di rêya DNA de û girtina wêneyan di niha ve zanyariyan ji bo pêşerojê. Rêxistina Çavdêriya Mafê Mirovan daxwazî ji Komela Navnetewî kir ji bo gaveke rijdî bavêje û alîkariyê bide çalakvanên xwecihî di Reqa de ji bo vê lêkolîna girîng. Rêxistin dibêje ku bi hezaran tirmên qurbaniyan hatine bin axkirin li nava bajêr û derûberên wê yên ku li ser destê DAIŞ'ê bi hovane hatibûn kuştin yan jî di êrîşên ezmanî yên hêzên hevpeymaniya navnetewî de jiyana xwe ji dest dabûn. Êrîşa ser Reqayê çar mehan dirêj kir, lê bi rastî bi hezaran kes tê de hatin kuştin. Berê jî DAIŞ bi hezaran girtibûn û kuştibûn. Di dema em qala neh goristanan dikin, bêguman wê bi dehan û sedan termên qurbaniyan di wan de hebin. Ka bi jimara çend hene hîna ne zelal e. Li gorî tirman û cilên ku li wan hin diyar dibin ku ew çekdarê DAIŞ'ê bûn, lê hîna jî lêkolîn dibin û gelek caran nasnameya wan baş diyar nabe. Ji ber wê pêwistî bi kesên pispor heye ji aliyê rêxistinên navnetewî da ku tirman ji hev cihê bikin û nasnameya wan destnîşan bikin. Li gorî têgihiştina me li derbarê van her neh goristanan de, termên di wan de jî qurbaniyên DAIŞ'ê ne û qurbaniyên êrişên ezmanî yê hevpeymaniya navneteweyî ne. Û di nav wan de çekdarên DAIŞ'ê jî hene. Em di serî de wan bi rêka cilên wan nas dikin yan jî ew tiştên bi wan re helgirtî ne. Rêxistina Çavdêriya Navnetewî dibêje bi alîkariya kesên pispor û pizîşkên taybetî van tawanan wê gelek tawanên DAIŞ'ê bên eşkerekirin û wekî dinê jî ew destdirêjiyên ku ji alî çekdarên ku di nav wî şerî de bên naskirin. Yek ji sedemên ku em balê dikişînine ser wan goristanan ew e ku em dixwazin tawanên DAIŞ'ê pêş cîhanê bikin û bikarin nasnameya qurbaniyan bidine naskirin û paşan bi awayekî baş bêne bin axkirin. Ji bo xelkê vî bajarî pêwîstî bi vekirina van goristanan heye da ku cîhan zanibe çi li vî bajarî çêbûye. Bajarê Reqa ku di sala 2014 de bibû paytexta DAIŞ'ê û ji wî bajarî gelek fermanên dijî mirovantî hatin derketin û li nav kolanên wê yên wêranbûyî gelek tawanên hovane li dijî sivîlan bûn. Lê çalakvanê bajêr geşbînin ku ew karin rastiya di van goristanan de derxînin û bi cîhanê bidin naskirin. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.